جیگر فرماندار هیزن اولکاریه لپارێزگەها حەسەکێ کۆد هەمان دەمێدە فرماندارێکی ئەسایشەیە محمود خەلیل کۆ بسیامەند عفرین تێناسکردن ji tora medyaya Rûdawê dibêje proseya yekxistin yan jî entegrasyona esayişê di nava Wezareta Navxweyiya Sûriyê de bi awayekî fermî û feelî kirdarî dest pê kiriye. Herwiha Siyamend Efrîn daye zanîn ku ev prose îro bi hevdîtinan dest pê dike ji bo 100 efserên esayişê tevlî pêkhateya hêzên ewlekariya giştî ya ser bi Wezareta Navxweyiya Sûriyê bibin. Ew dê heman pileyan werbigirin ku wekî efserên esayişê hebûne. Wî got nêzî 500 endamên esayişê yên ku ji Efrînê ne ku vê dawiyê vegeriyane herêmên xwe dê li Efrînê tevlî hêzên ewlekariya giştiyên li wê derê bibin weke pêngavekê ji bo bihêzkirina aramî û ewlekariya bajêr. Derbarê mijarekedin Siyamend Efrîn behsa planên vegerandina koçberan dike. Amêje bi seredaneke xwe ya vê dawiyê ji bo serêkaniyê dike ji bo amedekariyên vegerandina xelkê wê. Ew jî li gorî mêkanîzmekê ku mîna ya li Efrînê hatiye cîbcîkirin ku tê de biryar li ser wê yekê hatiye dayîn ku komîteyên rakirina mayînan li serêkaniyê bê avakirin û dest bi kar û xebatê xwe bikin. Herwiha dest bi amedekirina lîstê navê wan koçberên ku dixwazin vegerin serêkaniyê. Lîsteyê navên malbatan ku dixwazin vegerin dê bêne amedekirin û rewşa malên wan li bajar û gundên serêkaniyê dê bê şopandin. Li ser vê bingehê dê karwanên vegerê yên koçberên serêkaniyê bêne amedekirin. Herwiha wî ragihandî ku dê îro seredana bajarê Reqayê bike ji bo gotûbêjkirina dosya vegerandina Kurdên Reqa yên ku li Kobanê û navçeyên din koçberin wê hevdîtinekê bi parêzgarê Reqayê re bike û behsa wê yekê bike ka divê çi karê bi lez bêkirin ji bo ku Kurdên Reqayê vegerin cih û warê xwe. Duwarê xizmetguzariyê de Siyamend Efrîn tekez dike ku wizgeha avêya Elok ku li serêkaniyê dikeve û ji sala 2019 ve ji kar derketiye ku avê dide Hesekê û Tiltemir dê ji yekê meha heftan bi awayekî qismî dest bi berdana avê bike.